Denge gel, denge Kurdistaniye. شنوندگان شنوندگان رادیو دنگ گلدن باشکودارن هجاری رو 6 سبات 2025 پنجشنبه بروکسل ساعت 8 لا مدده امروز چه سرسی به پیشکش بکندم دمازادی ریبرا پویا پروین بولدان پیامن امرالی جگرتیان راگان پروین بولدان به تیبت سردان حفظه که گشتیا HDP ya bere figen yüksek dağker o sıla o peyamere berapo jere ragan. Hatragan ku yüksek tacı gutiye empevaju aku biraz öcalandaya despeklerin gelek hejad binen. Empevaju ve jibutiye koşina meyaket o azade ve beqonağa kenu. Emjedel lepest ve pevajena. Beşadreş abda xwaza jrebe rapora azadi ji pirsgirêkira Kurd re çareserî di roja 16 de didome. Di roja 16 de li bajarê Siyêlê danistandinên dîplomatîk hate kirin. Hêta meşê bi şaredarê herêma Niksur û Îsiya Sîrîlê yan Franskon darên re hevdîtin kir. Hede hevdîtinê de tekildarî dîlgirtina 26 salan a rêbera ya li Îmralê kompleya nav netivî û felsefeya rêbera agayî hate dayîn. به بشارداری بردفکا پارتیا کمونیست آسیه ری دار سال هن به داخویانه که چالکوان ره پشگیری خوانیزمان پیشت هفدیتران چالکوانان دست به مشه کر چالکوانان ده مشه ده بانگوازیا میتینگ استراسبورگیا بازه سباته کر Bu çalakyalı peşene tevenek buya Cenevre'de jifedayên hünnikan rojame tarih pekin fiyan soran hat biranin banga tevlibuna meşaku ve bazı isbate li Strasbourg'e beli darxistinat girin. Pêncî salin hev didin ku li her çarpexê Kurdistanê rastî biafirînin û li hemberî dijminên xwe yên dagirker têkoşînê bê hempa dimeşînin. Devletên dagirker wekî her caran dîsa hev didin ku berxwedana bê hempa û destkeftiyê gelên bendest nebikin. Mixabin em bi rastî wiha re dîsa rûbirûne. Rêberê gelê Kurd 26 salin di hujreyekî de ji bo gelên rojhilatên navîn yekane bibin çavkaniya hêvî û çareseriyekî mayîndew û aştiyanê bênavber tê dikoşe. Divê em ji wekî her mirovek hemdem bi her ku berpirsiyariya xwe ya bê serdana dîrokî ciyê xwe bigirin. Ev qonağa ku em tê dervesandikin ne demekî ji rêzê ye. Bêguman Kurguna bir şeride bibe sedama êş û azarên ser gelan û zîdetir dibin hêzên demokratîk û aşkîxwaz. Bijî serok apo bijî serok apo bijî serok apo lafam lavi la liberte lafam lavi la liberte lafam lavi la liberte Aval an hacı em çalakar müşteri emides bakın tenç dakam çalak gibi. Libere Öcalan! Libere Öcalan! Tevgere dagirkeriya devlet atıklı başvuru Kurdistan'a devam dikeli heremen zab avaş nümetina şereke girandı kavme. HPK rojana radikihine gelek leşkerin Türk'tene kuştun. Letine navi fermandaran teragihandın. Vezir Parastine devlet atık Yaşar Güler diyarkir ku binbaşı arteşya Bejahi Murat Kemal yetişen de tevgere dagirkeriye de hatiye kuştun liguri da xuyani binbaşıya mijara gotine pence sıbate angodu leherme parasına yen medyaya hatiye kuştun. سروک MHP devlet bahçeli kriza dil derbaz kir û rakir nexweşxaneyê serokê giştiyê MHP devlet bahçeli
دو جبر کریزا دلراکرین نخوشخانه تیبت آل هرما آنادولویا استانبولی هات گوتین که دولت باچری بری جبر پرسکریکا devkoka dil nexweşiyan raza bû ji ber heman pirsgirêkê ameliyat bûbû ji ber pirsgirêkê Devlet Bahçeli civîna koma xwe ya li meclîsê jî duh betal kiribû serokê MHP yekê cotmê divekirina Meclîsa Tirkiyeyê bi destê hevserokê Dem Partî Tuncer Bakırhan û parlamenterên partiyê girtibû piştî jî bi daxuyaniyên ji bo Rêber Apo bûbû rojev piştîvan daxuyaniyan ji serdanê Rêber Apo dest pê kirin heyet çû giravê peyamên girîng ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd anîne. Tuncer Bakırhan got desilatdarî alîkariya mağdurên artêjê nekir. Platforma Kedû Demokrasiyayê Sem Sûriyeyê ji bo artêjên şeşê Sibatê li Komeleya Pîr Sultan Abdal çalakî kirin. Hevserokê Giştiyê Dem Partiyê Tuncer Bakırhan, Serokê Giştiyê Keske Ahmet Karagöz, Federasyona Alevi û Bekteşiyan, Federasyona Komeleyên Aleviyan a Swîsreyê û gelek kes beşdarî çalakî bûn. Piştî rêzgirtina Tuncer Bakırhan axivê got, desilatdarî di pêvajoya artêjê de alîkariya gel nekir. Pirsgirêk û kemasiyên artêjê hê jî dewam dikin. Gotibûn ku em ê di nava salekê de xanî û kargehan ji nû ve ava bikin. Lê welatî hê jî di konteyneran de dijîn. Ev konteyner dişibin girtîgehên tîpa fe û gel şepirzeye. Bakırhan got xwezî li şûna hetêşê girîngî bidina pirsgirêkên mağdurên artêjê. Divê polîtîkên desilatdarê yên li herêmên artêjê werin têşîrkirin û li de jî talengeriya dikin û xweseriya û xemsariya nîşan dedin têkoşîn were mezin kirin. Di duyemîn salvegera artêja şeşê Sibatê li İskenderûnê merasimê bîranînê hate pêkanîn. Merasima bîranîna qurbaniyên artêjî bi pêşengiya înisiyatîfa şeşê Sibatê hat pêkanîn. Girseyek ku li pêş alaya Behrê Kom bû meşale pêxistin û hata ber bi mala Cemê ya Hacı Bektaş a Velî Meşiyan. Di mîtîngê de berdevkehayê Meral Danışbeştaş, Parlamentera Dem Partiyê Salih Aydeniz, Parlamentera CHP Nermin Yıldırım û nûnerên partiyên siyasî rêxistirên demokratîk amade bûn. Girsiya gel li pêş mala Cemê ya Hacı Bektaş Velî ji bo kesên jiyana xwe ji destan fînd pêxistin û pişre daxuyaniyek hatdayîn. Li ser navê gel Birgül Güden daxuyanî xwend got herî zêde bajarê me ji artêjê bandor bû mirin jî herî zêde li bajarê me çêbûne. Min xabin desilatdariyê tedbîr negirtiye. Di desilatdariyê hin kes dibin enkazan de hiştin yên ji tofana mezin rizgar bûn jî mahkumî konteyneran kirine. Em ê ji ber pirsan hesab bipirsin û bajarê xwe ji nû ve ava bikin. Ji bîrkirin û afûkirin tune ye, helalkirin tune ye. Lêderê ciwanek hate bin çavkirin polîsên Tirk îro di danê sibehê de li taxa Barbarosê ya navçar Seyhan Adeneyê bi ser malekê de girt. Di serdegirtina malê de ciwanê bi navê Demhat Salam hate bin çavkirin. Sedema bin çavkirina Salam nehat zanîn û birim müdüriyeta polîsan a bajêr. Ji bo gerek bajarên Bakurê Kurdistanê hişyariya baran û berfa zêde hate kirin. Müdüriyeta Giştiya Meteorolojiyê rapora xwe ya rewşa hawayî ya şeşê Sibatê ji raya giştî eşkerek kir û got em li bendê ne ku li bajarên Sêwas, Erzurum, Qers, Melet, Dîwan û Dîlokê baran û berfeke zêde bibare. Müdüriyetê destşan kir ku vê li başûrê Amedê jî baran bibare û li Rojavayê Herêma Serhedê, Colemêrg û Şirnexê jî wê berfeke zêde bibare. Müdüriyeta xelkê Bakur hişyarî kir û tedbîran bigire. Belê goda jemewçên servis ve pêşkêşkirin ana xatirê wedin baş.